Peymangehek Elmanî dibêje Enqera hejmara penaberên Sûriyên ku li Tirkiyê dimînin şaş bilav dike. Di lêkolînekî de li Peymangeha Lêkolînan ya Elmanî bêgomanî li hejmara penaberên Sûriyên ku li Tirkiyê dimînin dike û dibêje ku welatê Tirkiyê amaran zêde dike, hejmara wan ne 3 milyon û 600 hezar penaber in, kêmtir e ji vê rêjeyê. Her li gorî peymangehê belav kiriye ku hejmara penaberên Sûriyên li Tirkiyê nêzîkî 2 milyon û 700 hezar penaber ye û amaje bi desteya Tirkiya Koçberiyê û Komîsyona Bilind ya Karûbarê Penaberan ya bi ser Neteweyên Yekgirtî vekir. Peymangeha Lêkolînan ya taybet bi karûbarê koçberiyê li Berlînê dibêje ku Tirkiye bi rêyeka şaş penaberên ku li Tirkiyê dimînin tomar dike û wan penaberên ku ji Tirkiyê derdikevin û berê xwe didin Ewropa yan jî vedigerin Sûriyê ji tomara penaberan dernexistiye û hîn jî navê wan hene. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan daxwaz ji welatê Ewropayê kiribû ku alîkariya welatê wî bikin derbarê hejmara mezin ya penaberan. Her wiha gef li welatê Ewropa kiribû ku wê dergehê koçberiyê li pêşiya penaberan veke da ku derbazî Ewropa bibin heger Ewropa daxwaza wî bi cih nekin û alîkariyê pêşkêşî Tirkiyê neke. Her daxwaz kiribû ku alîkariya Tirkiyê bikin di avakirina devera aram de da 3 milyon penaberê Sûriyê li wê deverê bi cih bike. Tirkiye di sala 2016 de rêkeftina penaberiyê derbarî alîkariya Tirkiyê gel welatên Yeketiya Ewropayê û Wîlayetên Yekgirtî yên Amerîka imze kiribû. Li gorî amarên hikûmeta Tirkiyê hejmara penaberên Sûriyên ku li Tirkiyê dimînin gehiştiye 3 milyon û 600 hezar penaberî.